جرا وی هیامی ده دما فرسندک به دست من دکوه لموتور آنجی دو چرخه خو سوار دبم و برای دکوم جه کلینگ من بید که بری دیار ناکم اما دبیجم تحیاتو چوالیهاتو الیچه جارنان لکلکا چمکی، جارنان لکلکا شکفته دیروکی، جارنان لکله که، جارنان جی هم دیت سری چیایی کی بلندم. چه دبینم خوازم بواره جی پاره بکم. دزانم خوشی پاره کرنه خوشتر و زیاده تر دبه. دکا زیده دریج نکم و به وی گره و بر و قنجکه گیچیای گباره و بر بگلیه بر طول و ببم دوی گلی سولاوه که جرد بیجن سولاوه برطول با قندر 25 کیلومتریان دوری جزیره جزیره دریا کم ددم امرو بر بشرنقه و دچه کتنا قصرک ده ام لمله چپت زیورن و قدرکه هلکشن چیه نزی لودکه چیه ام نچارن و سایت خودینن و بمشه ده کونگلی دناوا داران ده بدنگ خوزای دما ام داد کون جدور و دنگ شلاله و کم ملودیه که تیگوه ما و کلجان ما زیده تردبه کنه سر خوا یعنی مجی که سانه کو نای گوتن ریو رچکن بزنا شوره زنار تحت دار دوی شکفت هی ماشاءالله زانوی راستی چی به اما من خواست از مکبم بهش کفتی و که هیوه من خواست از نشانی بودم لخوار مخماوی دنگه تیو از باورم سولاوک جیر هیا نها
berwe sulavi ve em dimeşin. Dibînin baya boriya ve jilverdanîne. Malek mezin sulavi ber bi gundê jê ve. Berwan gundê jêr ve. Ev sula diçe. Ava vê sulavê dikişînin. Devî tarafan dine ev jî çilo ne? Malek mezin gundî piştre wê van deviyen got tarafan dine. Ji bûna çile bişotînin bibin. خوش بیاد کرجبر tabii ki kameraya da ihtimal etmezdim nel gori dilemine hun dibinin ama az egave kedin bjer ve ber bjer ve biçmu ne ziur nişani webdim ve ava zelal yani ciki sada haber dedin ha ko yani kevir rabat ancak karibet vadra da bimeshe ya jî pas kovî karibin bimeşin û xeber neberave hala ez ne pas kovî ne jî kewim kevê ribatim lê hewl didim xwe bigîjin me jêr binêrin dibînin yani boğur kevrê hûrek ferşkên ku ji tehta ketine hur lê mirov şikirke ku cîkî wisa xweş bi çavên seriya dibîne û vê xweşiyê ez jî bu ara parve dikim û ji vê yekê jî hez dikim hevalê me jî Öğren, belli. Hûn dibînin ha ez ê divire derbas bibim ez mervekî seqetim jî lê heya vir bê qeza û bê bela hatim ez ê ji vir jî înşallah bê qeza û bê bela derbas bibim derbas bûm û hatim ber avê û niha Sulavê nişanî we didim. Hey maşallah. Erdnîgariya Kurdistanê heqeten yani erdnîgariyeke ku bi gotina nayê ser ziman. Yani mirov ku derdibîne mirov bi ev der ciyê herî xweş e. Lê her ciyê got nû ber çavê me dikeve em vê ev der jî ciyê berê pêş xweştir e. Ji xwe avê nizanim deng tê yan nayê lê ev av bi diya wayî divire rêş xwe re vekiriye û meriv dibe qeyî bi betkonê şayî kirine hilû bûye li ber xurma vê darakevnar de xwe berdide jêr dibînin bi diya wayî ji jorê dimeşe û li vir jî gelek sulavên piçûk hene maşallah bênezer be înşallah Xwedê dîtina vê derê bike nasîbê we mirov dema ji cizîrê ber bi Şirneq ve diçe derya kevn de ji qesrikê mirov dema dikeve qesrikê beriya noqteya lêgerînê bi milê çepê ve mirov hildikişe heya dertê serê çiyê û li serê çiyê ev dîmena xwezayî ev dîmena weke dîmenên bihuştê ku me nedîtiye lê germe bidîtane jî bihuşt ancak ev qestibû hûn dibînin ev av ji gundê
meydiniye û dêrşew tê diherike ew sulavkê biçûk hûn dibînin nihazê sulava mezin jî nîşan bidim û navê vê sulavê jî bi we re parve bikim. Ev awisa diherike ser gundê bertûl ve diçe û navê vê sulavê sulava bertûl e. Navê xwe ji gundê bertûl digire. Li jora gundê bertûl jî şerefiye heye. Lê ev sulah sulava bertûlê ye. Neya şerefiye ye. Bira gundiye şerefiye li qusûrê nenêrin. Niha dihesûdin lê ez qişib bikim. Pişt re jî ev av ber bi gundê dara ve diçe û ji wir xwe berdide qesrik û tevlî ava rîsor dibe û ji wir jî diçe çemê Dicle. Tevlî çemê Dicle dibe û ji Dicle jî ber bi Şetul Arab ve got dibêjin diçe Heyyanî Besrayê nêzî Besrayê jî bi ava Ferat re digije hev û tevlî kenda va Besrayê dibe. Ev dara got di ber devê sulavê de ye. Yani ez ên ha nîşanî bidim bê rehê xwe ber bi ku ve berdan e. Hûn dibînin rehê wê weke keziya li hev badayî ne û ber bi ciyê got av diherike re çi. Ev jî qurma dareke din e. Me jî xwe qurma vê darê girt û em hilkişiyan jor û careke din daketin jêr. Nizanim gelo evdare an rehên darê ne. Ez nîşanî we bidim û biryar bidin. Binê diçe jor û bûya wayî şikî ecêb. Aveke wisa cemî dî divê meha cotmehê de me xwe negirt em ketine nam diralin. Wallahî em newêrin derkevin ji nava vê avê. Eger derfetê ew hebin werin vê derê bibînin û divê avê de xwe paqij bikin. Lê derfetê we tinevin van dîmenan temaşe bikin û xweziya gorojekê hûn werin vir bibînin di dilê xwe de veşêrin. Weke vê sulavê bi dehan sulav hene ser vê avê. Lê sulava herî mezin ev e. Darê vê derê rehê xwe ji serê zinaran ber bi nava vê avê ve berdidin. Aveke xweş, aveke hênik, aveke paqij û aveke zelal.
او سولاوا برتول ناوی خو جوی گنده دور دگره او گنده گون هاز پیچی خو نشان دادم ناوی گنده برتوله و او آب جی سولاوا برتول جرد بیجن او آب ده هرکه و دچه دور گنده برتول ده خبر ده قصریک و جور جی تبلی آوا چمی دیجره ده هم کنتره چیه گباره نه و او گنده دهنبری ما گنده شرفیه گنده جی ورده تر جی و گنده دور جی نوی گنده دارایه او گنده شرنغینت کنتره چیه گبارده